پێدڤیا me bi çareseriya du dewletan heye li Tirkiyeyê. Berpirsêberê Pentagonê û lêkolînerê Amerîkayî Michael Robin di rojnameya Middle Forumê de gotarek bi vî sernavî nivîsand. Robin balê dikşîne ser dirûtiya Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan û dibêje ku di wextekê de ku yekem kesê danpêdan bi İsraîlê kir Erdogan bû, îro birêberê Îranî Elî Xamînayî re duwarê lîdertiya rikberiyê de hevrikiyê dike. Her wekî nayê zanîn bêka Erdogan bi çareseriya du dewletan re ye yan na, lê ew vê gavê ber bi binpêkirina peymanên Osloyê vediçe. Kurd ji Filistîniyan bêtêr hatine kuştin. Lêkolînerê Amerîkayî eşkere dike ku Erdogan nameyan dişîne ji İsraîlê re, lê dirûtiya ku jî bîr dike bi qasî ku artêşa Tirkiyeyê Kurd kuştine, İsraîlê Filistînî nekuştine. Her wiha Michael Robin dibêje ku vê dawiyê bi sedên êrişên esmanî li dij gund û bajarokên Kurdên Sûriyeyê û Iraqê pêk anîn û cudahiyê naxe navbera du kesî. Gelo aştî di hundirê Tirkiyeyê de ye. Robin got ku helbet di hundirê Tirkiyeyê de ye. Lê belê ne di heyama leşkerên Tirkiyeyê de ye. Lê belê siber roj diyar e welatekî Kurdan heye û paytexta wî Diyarbekir e.